Hejmareke hunermendên Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr û Ermen li Rojavayê Kurdistanê klîpeke nû bi navê Zeyin û Sûriya yan jî Sûriya bixemilînin pêşkêş kirine. Herkes bê çand û rengê xwe. Lê dil bidin hev destê xwe. Herkes bê çand û rengê xwe. Ev hunermendên Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî û Ermenî li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê bi piştgiriya Rêveberiya Xweser ev klîpa nû ya bi navê Zeyn û Sûriya belav kirin. Li gorî dîmen û gotinan ev xebat ronahiyê dixe ser cûrbicûriya civakî û hemarengiyê û pîroziyên miyozîka çandî û pêkvejiyana aştiyane ya ku Sûriye pê tê naskirin ku yek ji taybetmendiyên pirçandî û dewlemendiyê civaka Sûrî ye, bi taybetî civaka Rojavayê Kurdistanê. Ev stran pêk hatiye ji peyvên ku ji aliyê hejmareke helbestvan û hunermendan hatine nivîsandin, ji wan jî Bêkesdarî, Delîl Mîrsaz, Maksîmos Îshaq û Sirlî Sîmonyan. Her wiha Rena Nasir û Seîd El Sîrac. Muzîk jî ji aliyê muzîkjenên navdar hatiye belavkirin wekî Hikmet Mîlan, Delîl Mîrsaz, Maksîmos Îshaq û Rena Nasir û Sîrlî Sîmonyan û her wiha ev hemarengiya muzîkî di çanda ji xwe ya Sûriyê bi giştî de tê naskirin.